Serokê Amerîka Donald Trump di peywendiyeka telefonî de digel Şahzadê Erebistana Siûdî Mîr Mihemed Bin Selman li ser pirsa ewlehiya Rojhilata Navîn û guvaşa li ser Îranê û giringiya mafê mirovan rawestan. Serok Trump got têkiliyên Amerîka digel Erebistana Siûdî zor giring in bo aramiya herêmê. Ev peywendiye piştî biryara Amerîka hat bi danana hêzên pasdarên Îranê li ser lîsta tîrorê ku karvedaneka qayim di nav Îranê de hebû. Rêberê olî yê here bilindê Îranê Elî Xameneî got pêngava Amerîka dijî hêzên pasdaran çi armancekê bi dest naxit. Hêzên pasdaran simboleka gelek bilind e di welatê me de. Bo rîprîbûna siyasî be pasdar rêberatiyê dikin û eger bo bersingirtina dijmin jî be pasdar rêberatiyê dikin. Ji ber vê çendê Amerîka van tektîka bikar tîne ku helbet çi tiştek bi dest naxe. Endamên Perlemanê Îranê rûniştineka vekirî bi dirûşmên mirin bo Amerîka pêk înan. Tevaya endaman bi cilûberkên hêzên pasdaran amade bûn bo diyarkirina hevsûziyê dijî biryara Amerîka. Rûniştina perlemanî hevdem bû digel ahengên roja niştimaniya peydabûna hêzên pasdarên Îranê. Serokê Perlemanê Îranê Elî Larîcanî biryara Amerîka şermizar kir û got ev biryare bilindtirîn astê nezaniyê û şaştiyê ye. Îro divê hikûmeta Amerîka ne hêzên pasdaran bêne berpirsyarkirin, ji ber ku Amerîka terorîst peyda kirin û piştgiriya wan dike. Lê Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo dibêjit hêzên pasdarên Îranê û grûpên ser bi wan ve wekû Hizbullaha Libnanê û ya Iraqê û Hemasa Filistîniyan berpirsên li ser xirabiya ewlehiya Rojhilata Navîn û divê bêne berpirsyarkirin bi taybet li ser kuştina pitir ji 600 serbazên Amerîkê li Iraqê. Serokwezîrê Iraqê Adil Ebdulmehdî di konferanseka rojnamevanî de got Iraqê hewl da biryarê rabigirit. Me hewl da biryara Amerîka rabigirîn me peywendî bi hemû dostan re kir. Digel Şah Abdullah, digel Misrê û digel Amerîkiyan. Me got ewan ev biryare dê karvedanên xirab li ser Iraqê û herêmê hebe. Iraq ne beşekî vê pirsê ye. Îranê biriya hêzên pasdaran bandoreka zor li ser çendîn welatên Rojhilata Navîn heye û ji wana Sûriye ku Îran hevalbenda sereke ya serokê Sûriye ye û helbet hikûmeta Sûrî wê hevkar bit digel Îranê li gor şirovekarê siyasî Mazin Bilal. Biryara Amerîka dijî hêzên pasdarên Îranê paş keft, ji ber îmzakirina rêkeftina navokî bû. Lê piştî vekêşana Amerîka ji rêkeftinê çi eger nînin ev biryare neyête dayîn. Têkeliyên Sûriye û Îranê stratejî ne û Sûriye dê hevkariyê digel Îranê biket. Hêzên pasdarên Îranê piştî şoreşa sala 1979 hate durustkirin û balê serekeyê ya hikûmeta Îranê li tevaya Rojhilata Navîn. Li meha dehî sala borî Wezareta Xezîna Amerîka hêzên pasdaran bi binyadeka terorîst nav kir. Lê pêngava niha ya Wezareta Derve ya Amerîka dê her kardariyeke digel hêzên pasdarên Îranê bi guneh ête dîtin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.